Temenê min gelekî biçûk bû ji 2012 ve. Wextê min ferax gelekî dima fe kêfa min gelekî ji resim re dihat û min diresiman. Lewhatê min ji xwe tiştekî mueyen tê de tune ye, teşkîlî ye yanî mirov in, lawir in, xweza ye. Ji xwe ewele destpêka ku min dest pê kir ji 2012 ve destpêkê min li ser kaxez û elwanê resimê adî bûn. Piştre hêdî hêdî pêşketin çêbû. Min dîtin û gelekî min xweşik derdikeve. Min dest bi maî kir. Piştî maî min fehmî çêkirin bi rengê reş û piştre min dest bi zeytî kir. Ji xwe ewel tablo jî min bi zeytî çêkir. Ez mehekê pê ve mam. Rastî zehmetiyê min di tezlîlê de heye gelekî, tezlîl û îdaa û di rengê ê wecih de ji ber ku reng zû bi zû yekîr dernakeve. Rastî ez gelek pêşengeha başdar bûm li Qamişlo, li Kobanê, li Reqa, mehrecanên li Qamişlo çi musabeqat çêdibûn ez diçûm wê de û ji aliyê ya Firqa yek par ve jî ev sala dua ye ez tê de tişarkênim û lewhatê min gelek in dora 10 tabloyê min hene ku min çêkirine ê bi zeytî. Tabloya ku min pîrka xwe çêkirî rastî gelekî ez kêfxweş bûm wexta me ew tablo çêkir û dema ku min a şikirê gelekî kêfayê hat ve ez gelekî pê esirîm. Min pêşengehaya senewî min di sala jî şarkand û tê de me kerimandin û di ya yekpar de ya sala yekê dirê dane min û ya sala duwa jî spasname dane min. Di pêşerojê de rastî ez dixwazim û ku gelek tablêm hîn jî çêbibin û ez pêşengehekê ji xwe re vekim. Xwe ez difikirim ku ez projeyekê vekim, ez zaroka fêrî wênesaziyê bikim û ji destpêkê ve çilo û biresmînin terîqeyê ji ber ku gelek hene û inşallah di pêşerojê de ez ê vî tiştî bikim. Ez dibêjim çi kesî meselen zanîbin tiştekî de pêşketîne karin derxin dema ku tişt veşartî be ti carî ti pêş nakevê divê tu bi xwe xwe pêş bixê û ji heyatiyê xwe jî derxê.